Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevan me hêja şeva we bi xêr be. Rabbê alemê rojî taet û îbadetê ku we kirî qebûl bike înşallah. Gelê temaşevan hêja dînê Îslamê dînê fitretê ye. Ji fitreta mirova re, ji fitreta însana re dînê munasîb dînê Îslamê ye. Di vî dînê han de Rabbê alemê Ti barekî zêdeyî însana li însana nake. Ji xwe di Qur'ana pîroz de jî Rabbê Aleme gotiye Estaizu billah, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Yanî Rabbê Alemê barekî ku însan nikaribin hilgirin li wanekê nake. Ji bo vê yekê Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de di ayetê kerîme de ferzê ku li me kirine. Îbadet û taetê ku ji me dixwaze, tevek bi qayd qasî ku însan hilgire. Rebbê alemê barekî zêdeyî însana li însana nake. Ji bo vê yekê Rebbê alemê yanî heyata ku ji însana dixwaze, jiyana ku ji însana dixwaze, yanî ji me ji me heyateke weke heyata milyaketa naxwaze. Ji ber ku em û milyaket em ne weke hev in. Yanî ji bo vê yekê Rebbê Alemê ji bo hîkmetekî, ji bo hîkmetekî em bêjin yanî ev qas îbadet û taet li me kirine, ev neke ji me xwestine. Rebbê Alemê zane ku em însan haşa ê ku ê ku me çê kiriye ew e. Ela ye'lemu men xeleq. Yanî ew xaliqê ku ev mexlûq çêkirine qey nizane wanekê. Elbet Rebbê Alemê ji me bêtir bi me zane. Îdî mîsalen îro ji heysiyet ku însan însan e, mesela xusûsiyetê însan hene. Rebbê Alemê vanekê dizane û li gora wan jî, li gora van hewceyiyê însanan jî Rebbê Alemê em bêjin helal û heram danîne. Ferz kim îro însan birçî dibe, hewceyiya wî bi xwarinê heye. Rebbê Alemê xwarin nê helal jê re bellî kirine, kufş kirine. Ê heram jî vî şeklî. Ferz kim îro dûrî huzûra we şehweta însan heye. Însan lazim e vê têr bike. Rebbê Alemê ew ê çawa şehweta xwe têr bike, riya wê jî nîşanî însan daye, riya helaliyê. Ferz kim nega di filetiyê de, xiristiyantiyê de, yanî mîsalen em bêjin yanî zewac ev nakê xusûsiyeteke însan e. Evan ev fikrê hanekê Mesele li zewacê xweş nanêrin. Însanê ku ne zewce li ba wan meqbûl e. Ne mesela em bêjin rahibê wan, keşê wan falan nazewicin. Û paşî çi dibe? Paşî hûn dibihîsin çiqas çîşê pîs û neqenc ji wan dêrê wan em bêjin bêhnê pîş ji wanekê bi vî şekilî tên. Di van fikr û felsefeyê din jî wisa ye. Mesela em bêjin yanî ti eleqa wanekê bi ewka însan re, fitreta însan re tune ye. Mesela tu bêjin di komünîstiyê de dibêje namûs tune ye mesela, namûs. Yanî jin pîrek ne namûsa kesekî ye. Ne namûsa kesekî ye. Mana wê çi ye? Dûrî huzra we bêedebîtî ez dibêjim qusura min nemêzên. Yanî jin bi zewacê ku bikeve bin zewaca zilamekî ev nake zulm e lê. Lazim e jinik azad be. Yanî çawa dilê wê çi dixwaze xwarinê dixwe, here ba kîjan mêrikê jî gerek karibe here. Dûrî huzura we. Ez fedî dikim bêjim. Ka bêjin? Lê belê Îslam ne wiha ye. Îslam fitreta însana dizane. Yanî însan fitreta wî çi dixwaze va teva dizane. Em bêjin wisa her tiştî qedexe nake. Rebbê Alem em bêjin di xwarinê de, di vexwarinê de temamê tiştê ku hewceyê ku fitreta însan dixwaze di temamê qismê wê de daîra çerçewa helalê kufş kiriye ya heramê jî kufş kiriye. Tu nikarî bêjî wela ev hewceyiya min heye Îslam di vê de çiştek nedaye min. Yanî daîra helalê. Rebbê Alemê bi qasî hewceyiya însana ji wan re helal kiriye. Lê mesela ji bo hikmetê jî Rebbê Alemê heram jî dane. Ferz kim Rebbê Alemê araq heram kiriye, vexwarina araqî. Vexwarina araqê em bêjin heram kiriye. Ka bêjin vexwarina araqê heramiya wî tedî ji bo nefsa însan jî ji bo komelê jî yani ev nakê baş e. Yani Îslam qedexeyê Îslamê weke hekîmekî, weke tabîbekî, weke textorekî çawa nexweşê xwe derman dike, çareseriya wanekê pirsgirêka wanekê çareser dike, bi vî şeklî Dînê Îslamê bi weke tabîbekî li însana dimeyzîne. Tu dimeyzîne di filetiyê de mîsalen yanî em bêjin araq haşa dibêjin xwîna Îsa aleyhîsselam. Yanî lê belê Îslam tiştê ku em bêjin ji însan re neqenc e ew qedexe kirin ê feyda însana jî ew nakê em bêjin helal kiriye, serbest kiriye. Îdî di Quranê de Rebbê Alemê ti carî nîmetê dinyayê qedexe nekiriye. Yanî şehwetê em bêjin xwestekê însana qedexe nekiriye. Lê belê ji wan re sînorek daniye. Gotiye, gotiye yanî ji van îstîfade bikin, ji vanekê îstîfade bikin. Yanî ev nekê heqê însana ye ji bi heysiyet însan ku ev xusûsiyeta wanekê heye. Ev xwestekê însana em bêjin ji wan re sînorek daniye û ew nekê jî terbiye kirine bi vî şeklî. Îdî Îslam fitreta însana tiştê ku dixwaze didiyê de. Fetiyê de lê belê jê re rêk daniye, asasek ji vê nagê re çêkiriye. Tiştê ku Îslam qedexe dike çi ye? Tiştê ku qedexe dike ku însan her tiştê ku nefsa wî bixwaze bidiyê de, tiştekî sînorekî nas neke û ji te re bêjin ji bo xatirê ku xwe têr bike, mafê mirova bicû, zilm û te'deyê li wan bike, nefsa xwe ji xwe re bike îlah. Îslam vê qedexe dike. Ji xwe Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm Sûrê Zümer ayeta 43 de gotiye Estaizu billah, Araeyte men ittexeze ilahehu hewahu. Dibêje ma te ew însanê ku nefsa xwe ji xwe re kire îlah ma te te dî? Ew çiqas însan ki em bêjin ew ke en. Dîsa Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm Sûrê Nazîat ayeta 40 û 41 de dibêje, dibêje, Feemma men feemma men xafe meqama rabbihî we nehen nefse anil hewa fe innel cennete hiyel me'wa. Ew kesê ku ji Rebbê xwe, meqamê Rebbê xwe bitirse, ew kesê ku nefsa xwe, em bêjin xwe xwe ji xwestekê nefsa xwe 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 biparêze, Fe innel cennete hiyel me'wa, ew cennete me'wa wî nakê ciyê ku herê ew der e. Yanî malûm e yanî eger ku em serê nefsê berdin ew ê me bihelakê. Vêga di kaînatê de jî her tiştê zêde ji bo ne ji bo feyda însan e. Ferz kim îro baran ku dibare tevî baran ji bo kaînatê tiştekî zaf xweş e. Eger baran tune be heyat namîne. Lê carna ku baran zaf tê Lehî diba dibe dibe şape tu dimeyzêne ew ew ewk jî ew te'b û eziyeta însanan tevekê heba dibe. Tedî malê însana av ketinê de û ez ji te re bêjim însan bin lehiyê de man gelek însan mirin. Ka meyzênin tiştê zêde çi be ji însana re zirar e. Ne baş e. Ferz kim îro derman tên em çine nexweşxana dema em nexweş dikevin tabîb textor derman didine me. Ne wilo? Eger tu wî dermanî ti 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 di mîzêna weleke de ti îstîmal bikî ji bo bedena te qenc e nexweşiya te pê derman dibe. Lê belê carek însan hene meyne ji wê ji wê îlacê ji wê derm ji wî dermanî kulmekî dixwin pê dimirin. Dikarî bêjî wela îşte Ev çiqas dermanekî neqenc bû. Na, tiştê zêde zirar e. Îdî Îslam ji ber ku zane ku însan tebîetê wî çi ye, jê re sînor danîne. Eger însan nebe terbiyekirin ji heywana jî kêmtir e. Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm thumme redednahu esfele safilîn. Fehmîtin? Eger însan nebe terbiyekirin ji teref Rebbê wî ve, Ew ê bibe bikeve dereka esfelus safilîn. Îdî. Rebbê alemê dixwaze ku însan fitreta wî neke çi dixwaze bidiyê lê belê di çerçewa helaliyê de. Eger însanek di çerçewa helaliyê de însan ew bike em bêjin ev nake ji bo feyda însana ye. Ya na eger însan bibe şeh em bêjin ew kê nefsa xwe êsîr nefsa xwe ew nefs însan dibe û dibe. Dibe û dibe. Îdî Rebbê alemê, Rebbê alemê zane ku ew ê însan, em bêjin tebîetê wî zane. Xusûsiyeta wî nakê zane. Ji bo vê yekê Rebbê alemê helal û heram danîne. Yanî ev nefs temamê însanan re heye. Her kesî re heye. Pêxembera re jî heye. Pêxember jî nefsa wan heke lê belê Rebbê alemê wan muhafeze dike. Mesela di Qur'ana Kerîm de qissa Yûsuf aleyhisselam de Rebbê alemê dibêje behsa wê qissê tê neqla ku Zuleyxa û Yûsuf aleyhisselam bi tenê dimînin malûm e pêxember e lê belê zilam e. Weleqed hemmet bihî we hemme bîha. Dibêje, dibêje Rebbê Alemin dibêje, dibê Yûsuf jî ew dixwest, ew jî Yûsuf dixwest. Yanî heysiyet însan eger ew xwestik xwestek di nava însan de hebe lê nexe emel, pê emel çênebe, guneh çênebe, ji wênakê nayê mesûlkirin. Lewla lewla en raa burhane Rabbî. Eger ku Rebbê Alem ew burhan şan neda banê de, ew delîl. Eger Rebbê Alemê wî wî neparêstbûna, ew jî însanek bû, weke însana. Rebbê Alemê pêxembera diparêze ji guneha, wan muhafeze dike. Bi vî şeklî Rebbê Alemê yanî pêxemberê Xweda aleyhîmusselam ji guneha em bêjin yanî xwe xwe parêstine. Ji bo vê yekê însanê mutteqî kî ye? Însanê ku zêde ji Xwedê ditirse, ew însanê ku karibe li hemberê xwestekê nefsa xwe serê xwe rake û xwestekê wê nekê qebûl neke. Te dît Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam rokî ji herbekê dizîvirin, eshabî wisa batirîne ji ber ku ji herbê zîvirîne. Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje, Em ji cîhada biçûk hatine ya mezin. Eshabê şaş dibin, ya Resûlullah min cîhadê hatin ev qas te'b û eziyet, ew rê. Dibêje cîhada mezin, cîhada ekber, cîhada bi nefsa mirova ye. Heqeten jî gelek însan di meydana de herb û cengeke xweş dane di tarîxê de, qehremanî nîşan dane, lê belê nefsa wanekê li ser li ser em bêjin telîka xwe wanekên zîskandî. Bêjenê dibine esîrê nefsa xwe. Êdî ji bo vê yekê yanî çiqas em bêjin emelek zehmet bibe xêra wê jî zehftir e. Însan got qarşî nefsa xwe li hemberî nefsa xwe sedê xwe netewîne. Çima di nava limêjê sunet de limêja şevê bi xêr e? Çima? Ji ber ku zehmetiya wê pir e. Peyv Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje, Dibê efdalul e'malî ehmezuha. Dibê herî emelê bi fezîlet navbera emela de emelê ku bi zehmet e. Ji ber ku mêja şevê li ser însana zehmet e, Rebbê alemê hij wê dike ji bo ku însan nîvê şevê dirabe. Tê Rebbê alemê di Quran bi tetecafa cunubuhum anil medaci'i. Ew ê wek çêlekê wan jirvînê wan dûr dikevin. Yanî di nîvê şevê de em bêjin dirabin, xewa xwe tek dikin, rehetiya xwe tek dikin, nava livîna xwe dûr huzira we tek dikin, radibin wê sermayiyê de, wê avê em bêjin destmêj dikirin, xewa xwe ew dike. Ha her kes ne ew mêrê vê meydanê ku rabe vê bike. Û di tarîtiya şevê de kesek te nabîne ku tu peznê xwe jî bidî. Kes te nahese jî tu bi tenê yî, tu qû tenê yî. Huzûra Rebbê xwe yî. Însanê vê bike tê fehmê ku ev însanê han ji Rebbê xwe ditirse, hij Rebbê xwe dike. Ji bo wî nakê em bêjin radibe. Ji xwe di hedîsa Pêxemberê Xweda aleyhîselatu wesselam de jî heye, ew kesê ku nîvê şevê rabe û em bêjin di tarîtiya şevê de hêstirê çava birjîne, Ha ew însanê xwediyê wê çavê ew çav di cehennemê de naşewite. Ew hêstirê ji wan çava têne xwarê agirê cehennemê ditefîn. Ew av, ew çend hêstirê ji çav têne xwarê û ew însan di roja xwe qiyametê di bin siya erşê Xwedê de ye. Rebbê alemê nesîbê me û we temaşevan hêja bike înşallah. Êdî malûm e. Nefsa mirovan daîma neqenciyê emrê mirovan dike. Heramî. Ji ber ku heramî pir in. Heram dema te qiyas bikî bi helal heram pirtir in. Riyê batil pirtir in. Em bêjin ayeteke balkêş heye di Sûrê Beqere ayeta 257 de. Te dît em Ayetel Kursî dixwînin. Ayetel Kursî te dît xelaseka pele rûpele îdî pelê dî ayeta serî. Dibêje Rebbê Alemê ayeta 257 Estaizu billah Allahu weliyullezîne amenu yuxricuhum minen-nûri minez-zulumati ilen-nûr wellezîne keferu ewliyahumut-tağut yuxricunehum minen-nûri ilez-zulumat. Dibê Rebbê Alemê dostê mumina ye. Waştarîtiya derdixe bal ronahiyê. Kafir jî ew neke dostê wan taxût in. Ew jî însana ji nûrê derdixine bal tarîtiya ve. Vir de bala xwe bidinê de seydayê me yê li ser ekranê ku me temaşe dikin ez bêedebî tê ew neke çêtir dizanim. Di vê ayeta han de zulumat cem e, nûr mufred e. Yanî ronayî. Gotiye nûr yek mesela nûr cem'a wê enwar e mesela. Negotiye zulumat zulm û zulumat. Ji ber ku zulumat tarîtî zehf in Rebbê Alem bûr cem'a aniye. Nûr ji ber ku rêyeke tenê ye. Rebbê Alem gotiye nûr. Negotiye enwar. Tamam. Yani nûr başka nûr tune ne. Nûr leyî tune ne. Nûreke tenê heye. Lê belê zulumat zehf in. Rê batil zehf in, rê heram zehf in. Ji bo vê yekê nefsa însan daîma em bêjin bi heramiyê ve mesela meyla wê li ser heramiyê heye, heramiyê dixwazê, heramiyê dixwazê. Îdî însanê ku xwe xwestekê nefsa xwe pêk bîne ew însan însanê ku ji rê de ketiye, ew însan li gora Quranê însanê neqenc e. Rebbê Alemê di Qurana Kerîm Sûreyê Qesas ayeta 50 de gotiye Estaizu billah, Ve men adallu mimmen ittebe'e hevahu biğeyri huden minallah. Gotiye ji xeynî ku Xweda rêya qenciyê şanî bidê yanî Xweda rêyek şandiye rêya ku Xwedê nîşanê wî dide wê rê nameşe û ew însanê ku em bêjin tabi'ê nefsa xwe bibe, ji wî însanî em bêjin şaştir kî heye ku ji xwediya xwe şaş kiriye? Ya jî di sûrê dîsa sûre sûrekî Quranê ayet nimra reqema ayetê nayê şê min gotiye Rebbi Alem Wela tettebi'il hewa feyudilleke an sebîlillah gotiye tabi'ê hewa xwe nebe Eger tu tabi' bibî, ew ê te ji riya fî sebîlillah ew ê te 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 derxe. Ayeteke dîsa Rebbê Alemê dibê şeytan dibêje, Qale Rabbî bima eğweyteni leuzeyyinenne lehum fil ardî ve leuğwiyennehum ecmaîn. Dibêje ez ê şeytan dibê ez ê wan ser rûyê erdê ez ê ji wan re ez ê bixemlînim, wan emelê xirab ez ê ji wan re ez ê bixemlînim. Îdî însan lazim e em bêjin Tabi'ê nefsa xwe nebe. Eger tabi'ê nefsa xwe bibî, bikî, bibî, ew ê te bibe neqenciyê riya xerab. Malûm e nefs jî têr nabe. Nefs daîma dixwaze. Yanî sînorek ji xwestekê nefsê re tune ye. Em bêjin berê tê bîra min em piçûk bûn malûm e em ya deh yazdeh em em xwê birayê hevdu hebûn em di odeke tenê de bûn Bavê me wî zemanî zeytûn bi jimar dane me. Perçeyê penîr wisa bi piço piço dane me. Tune bû, tuneyî bû. Tuneyî bû. Me gote xwezî em rojekî me em têr em têr nan bixwin. Em têr nan bixwin. Cilê me tune bûn, ewkê me tune bûn. Ka me bêjin vêga Rebbê alemê çiqas dane me. Em dikin nakin xilas nabe. Ê baş e em bêjin bes e. Em bên ya Rebbî ka me ji vî zemanî tune bû, ne xanî hebû, ne xwarin hebû, ne cil hebû. Ya Rebbî îro tu ev qas nîmet da min, şikir ji te re bes e ya Rebbî. Ti însan nabêje bes e. Ê kêm hene ê qencê Xwedê ez bo tenzîh dikim, ez ji bo gunehkarê weke xwe ez dibêjim. Ka me îzin yanî nefsa însana mirova têr nabe. Ez neşaşim hedîseke Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam e. Ya jî gotinê alimekî mezin û qenc in. Dibê hişçêkirina dinyayê weke însan ava behrê vexwe. Tedî ava behrê şor e. Dema însan tî dibe, dibê ka ez ê têhnebûna xwe ez ê bibim lo, ez ê ez ê xwe bi avê ez ê têr kim. Em bêjin raje bardaxek av vexwe, xwe bi wê avê têr bike tîniya wî diçe. Lê belê dema ku tu ava şor, ava behrê tu vexwî, tîniya te naçe, tu pirtir tî dibî. Tîniya te pirtir dike. Tu dixwî, tu dibêjî hinekî dî. Lê belê tu çiqas tu dixwî tu bêhtir tî dibî. Dev jê berde nexwe. Bê na ez ê ez ê ez ê av ez ê. Ev ne ava ku têhnibûna te pê herê. Îdî ew qas vedixwe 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 paşê ew av wî dikuje. Îdî teşbîha vê dikin yanî bi hubba dinyayê her weke vê ava behrê. Li Ewropayê fikrek heye. Jê re dibêjine hedonîzm. Hedonîzm. Ev hedonîzm esasê vê li ser vê ye. Got tiştê ku nefsa te bixwaze tu nebêjî na. Tu nebêjî na. Wî dikin, wî dikin, wî tiştê pîs dike û ez heya dikim vê ez vê dirê bêjim. Dikin. Her tiştî dikin. Çiş çi bixwazin, dixwaze bere heysiyet şehweta wî be. Xwarina wî, vexwarina wî. Ti sînor tune ye ji wan. Yanî dibêje bere serbestiyeke bê sînor. Em azad bin her tiştî de. Lê belê ev ev fikr û felsefe hanekî wanakî anî weke sewiyeke wiha got we weke heywana kir. Kamî ev qas sal pey nefsa xwe digirin. Digerin. Û nefs wa weke weke heywanekî li wan siwar bûye. Dibê Îskenderê Zulqerneyn dibê rokê diçe malum e temamê dinyayê fetih kiriye. Diçe cî kî dibêjin qencekî Xwedê li vê dirê heye. Dika bere gazî kin bere were vê dirê. Diçin gazî dikin nayê. Careke dî eskera diçîne nayê. Sê cara nayê radibe û diçe. Çi ev qencê xwe da şikeftekî de ye. Silavê tîr e. Dibê tu min nas nakî berê te nas dikim tu Îskender î. Dibê çima va sê cara min gazî te kir tu nayê. Dibê çima ez ê werim. Kamê jê ne nefsa te li te siwar bûye temamê dinyayê bi te da gerandin. Ez li nefsa xwe siwar bûme min xistiye vê şikeftê de nikare bê îzna min derkeve derve. Layiqa ez werim ba te yan tu werî ba min. Gel temaşevan hêja em ê navberekê bidinê de piştî navberê înşallah em ê mijara xwe bidomîn. Gel temaşevan hêja piştî navberê dîsa me hevdu re. Îdî teqwa mirova li gor ku însan Çiqas xwestekê nefsa xwe dûr e. Çiqas em bêjin bi dinyayê ve meşxûl e. Însanê ku xwe ji dinyayê em bêjin çiqas xwe cuda bike, çixwe em xwe xwe bêjin razber bike, ev însanê han ewqas cem Rebbê alemê bi bi qedr e, bi qîmet e. Teqwa wî nakê însan bi vî şeklî dipîve. Însan çiqas em bêjin xwe ji dinyayê dûr bike. Lê belê di vir de nuqteke muhîm heye. Yanî em em weke ruhbana em nakin. Ruhbaniyetî ruhbaniyet Îslamê de qedexe ye, heram e. Çi ye ruhbaniyetî? Malûm e ruhbaniyetî di filetiyê de heye, di xiristiyantiyê de heye. Tê di filetiyê de ruhbantî tê teşwîqkirin. Di wan de mubah e. Ji te re bêjim ev însanê hane kê ku xwe ji dinyayê xwe dişon û teedeyî û zulmên xwe dikin. Îşkencên xwe dikin. Û vê jî bi navê ku Xwedê ji xwe razî bikin dikin. Yanî Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje. Evan însanê hat bêjin em vê ruhbantiyê ji bo xatirê ku Rebbê me ji me razî bibe em dikin. Îca Rebbê alemê ji wa re dibêje, Estaizu billah, dibê we rahbaniyeten ibteda'uha ma ketebnaha aleyhim. Dibê wela min yanî haşa cewaba wan daniye. Dibê ev ruhbaniyeta ku win dikin ji bo xatirê min te'diyê li xwe dikin min ev çi min ser wan min ferz nekiriye. Illa ibtigha'a ridwanillah fema ra'awha haqqa ri'ayatiha. Ji bo xatirê ku razîbûna Xwedê bi dest bikin, evan însana ev kirin û pey re li ser soza xwe jî nesekinîn. Wa bi xwe. Qanûn ne gor gora nefsa xwe ji xwe re ew kirin. Ev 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 ruhbaniyet ku bi ser navê Xwedê ku em bêjin razîbûna wî kirin, ji xwe re kirine wesîla ku em bêjin neqenciyê bikin. Lê belê Rabbê Alem feateyna ellezîne amenu minhum ecrahum. Ji van însana ê ku em bêjin ji bo Xwedê kir Rabbê Alemê ucreta wan, ecrê wan da wanekê. Lê belê evan însanê ku bi ser vî navî ev dîn winda kirin, xira kirin, ji te re bêjim tadîl însana kirin, dînekî nû dixistine meydan, Rebbê Alem bê ev neke min ji we re min negotiye. Rokî ez li mizgeftê bûm, dî zilamek hate mizgeftê, li ba wî sebîkî du sal ya sê salî bû. Wela mêrik li mêja xwe kir, Mirî Sebî ew jî li barê li mêş kir. Îca got diçû secdê evê Sebî xwe gindir dikir. Ser serkî wisa xwe teqla da dikir. Çiqas secdê vî Sebî wilo dikir. Piştî li mêja xwe xilas kir ez çûme balê min got wela min çar mezheb jî min xwendine çar mezhebê me hene û di her çar mezheba de ev mêja ku kurê te kirê min got tune yanî. Min got ev kurê te min got ser kîjan mezhebî min got li mêşkê xwe wisa teqla da vî xwe gindir dikir. Êdî evan însana Rabbê Alemê bersiva we da. Got hûn ser navê min vê dikin haya em ji bîtine. Min ji we re min negotiye. Ev hûn ser navê kî dikin? Min ev tiştê ha min emrî we nekiriye. Min negotiye îşkenceyê xwe bikin, xwe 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 tazî bihêlin, birçî bihêlin, nezewicin, herin serê çiya ji xwe ji însana cuda bikin. Ji te re bêjin nevexwin, nexwin. Xwe herin em bêjin neçine malê xwe û eleqa xwe yê aqrebayê xwe qut bikin, bavê xwe, diya xwe nezewicin. Ev tiştê em ji we re min negotiye. Min negotiye. Ev min emrî we nekiriye. Ya di dua ê ku ev îş kirine jî ne însan ne. Ne însan ne cahil bûne. Însan ne însan neke alimê wa ev kirine ev ev rê wa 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 ber wa xistiye. Yani ev neke ev ev tiştê ku em dijmêrin kî dikir ev elametê qenciya wî bû. Qenciya wî bû. Kî zêde îşkence li xwe kiribûna, teadeyî ez zêde li bedena xwe kiribûna, li cem wanekê ew teqwa bû. Xwedî keşf û keramet bû. Têdî carna mesela em bêjin em bêjin Bedîuzzeman qencekî Xwedê ye. Keşf û kerametî wî nakê hebûn. Şahid hene. Mesela Bedîuzzeman Xwedê ji re dibe çe wextê li me jê destî wî kelepçekî kirîne. Wextê li me jê tê Esker dike destê min vekin, bêm destê te navekin, tu êsîr î. Kelepçe be xwe ve Careke dî, careke dî ev esker fêm dikin ku ev kelepçe ji ber xwe ve navebin. Navebin. Fêm kirin. Ku ji îro pêştir em xizmetçiyê tin, em ne eskerê ku bi te re tên ji bo xwe te nerevî, tu firar nekî. Ev kerametek e. Êwa jî kerametê wa vî şiklî bû. Kî tehde û eziyetê xwe gor xwe bike ew li ba wanekî qencekî Xwedê bû. Çiqas eziyet zehf be ew însan vî şiklî li cem wa bi qîmet bû. Yanî rahibê wanekê ji bo vê yekê pêşbazî bi hev re dikirin, yariş bi hev re dikirin. Têdî em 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 di Qur'ana Kerîm de Rebbê me ji me re bi di xêrê de pêşbaziyê bikin, yanî bi hev re yarişê bikin. Teqwayê de, di îxlasê de. Te dît ew di Hezretî Umer û Hezretî Ebûbekir, Xweda ji her du ka razî be, di dayîna mal de tê wisa pêşbazî dikirin ku Hezretî Umer got wela ez ti carî ez negihîştim bi te. Çiqas min got ez ê pêşayê bikevim, min meyda ew pêşa min. Min çiqas min got roj kat min meyda wan malê xwe tev daye. Ez min got wela îcar ew kar me bi te. Ez nikarim pêş bikevim pêşiya te. Îcar evan jî yanî kî tehde û eziyet dabûna xwe ew li ba wan e kê. Ew ku mesela ev ew ke heye Ezîz Makaryos. Ezîz jî di golba bêjne Ezîz mana qencê Xwedê. Ezîz ba ev Ezîz Makaryos heye dibê ev nakê emrê xwe tev 20 kîlo em bêjin kevriya çiştedî ser pişta xwe dike bi wî şiklî 20 sala ew kevir ji pişta wî nakê nayêne xwarê. Êdî malûm e Ev nagê qencekî wayê Xwedê bo li got ber çavan keanno. Êdî xelqê digotin, digotin wele eger Ezîz Maqaryos 20 kîlo dabe pişta xwe, em gunakar em ê çi bikin? Gereke em 50 kîlo ya jî 70 kîlo bin. Îca dibe yekî dî jî heye, dibihîse ku Ezîz Maqaryos wiha dike, ew jî dirabe 75 kîlo ya li ser pişta xwe dike. Dibe gerek ez jê tê qenciyê de wê ew ê pêşbaziyê bikin. Ev Ezîz Bas Basan bû ser çiyê navînekê dibêjin 75 kîlo ye ev însanê han li pişta xwe dikin. Dîsa. Ev Ezîz Abraham heye dîsa tarîxa wan de menqibê wa hene, ti çawa menqibê me hene ê wa jî hene. Evî însanê han dibê 50 salî dest û rûyê xwe neşuştî. 50 salî. Dibê carna hinek rahîbê wan hebûne, dibê dema ku navê navê avê wisa ji wan wisa wisa ewk bûne wisa wisa diriçivîn. Yani av. Yani ew neke çiqas xwe neşon keennehu li cem Rebbê alemê Wisa qedrê we bilind e. Ez ê yeke dî jî bêjim ez ê vê okê xilas bikim. Ev Ezîz Ezîz Sîmon dibêjin jê re. Ev nakê tê di va di ruhbaniyetê de însanê ku terka bav û tiyê xwe bike û aqreba ew jî bo wa tiştekî zehf mezin e. Ev nakê rojekî terka diya xwe bavê xwe dike. Ew jî kurê malê zarokê malê ew tenê. Diçe. Ev însan êha 27 sala diya wî û bavê wî mekê jî xeber nasî. Nizanin kurê. Bavê wî ji kerba wî dimire. Diya wî nakê jî rojekî pê dihise ku kurê wî nakê li welatekî dûr e. Bûye gora wî nakê ezîz yanî qencekî Xwedê ye. Radibe qesta kurê xwe dike. Bi roja bi rê ve diçe. Diçe devê deriyê Dêra Golê ye. Dibê ez diya Ezîz Sîmon im. Ka ber were ez wî bibînim. Bi roja li wir dimîne Ezîz Sîmon beyefendî nadikeve devê derî. Camêr nadikeve devê derî gol diya xwe re bêje ka dayê tu bi xêra tîro. Eva 27 salan min te nedîtiye. Ew qaret hatî ji bo min. Wela ez ji bo vê nakim tiştekî nabêjim. Diya wî jî bi roja li wir sekine dibe kurê min derkeve hema ez wî bibînim. Radibe ji hesreta kurê xwe li wê derê dimire, di wê derê. Tên xeber didine axayê Sîmon. Dibêjin Sîmon diya te wa li wir mir. Bê wa ka ez ê herim ka meclê. Tê wê derê. Çend stêrk çavî wî tên, hêstir çavî wî tên. Dibê Xwedê te efû bike dayê. Yani ewqas fedakar. Ka mezin vê ehmeqtiyê hanekê û vê ehmeqtiyê jî bi ser navê razîbûna ku Xwedê ji wanekê razî bike, razî be vê dike. Îdî ev tiştê hanekê ev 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 ruhbaniyeta hanekê ku van însana kirine ji te re bêjim ev nake di Îslamê de qedexe ye. Îslamê de ev nake yasax e. Îslamê de ruhbaniyet tune. Lê belê di Îslamê de zuhd heye, zuhd. Zuhd ku însan em bêjin malê wî hebe, serweta wî hebe, em bêjin nimetê dinyayê heye, lê belê bi hebûna van kêfxweş nabe, bi çûna wan jî mehzûn nabe. Zane ku ev mal û serwet ê Xwedê ne, Xwedê daniye balê. Dibe jî ew zane, dibe jî ew zane. Yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî dema em bêjin tarîfa zuhdê kiriye, gotiye yanî zuhd ne ku însan helala ji xwe re heram bike yan jî herame helal bike yan jî malê xwe telef bike. Însan yanî tiştê ku destê wî neke de pê emîn nebe, amil nebe. Ev neke ê Xwedê ye. Ewî da, ewî ew jî wê bistîne. Yanî zuhd ne ev e ku însan dinyayê temamen biterikîne. Em bêjin Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hedîsê wî di heyata wî de heye. Rojekî dibe hinek tên cem Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Eshabiyê pêxember in. Dipirsin dibê pêxember çi dike aleyhîsselatu wesselam. Dibêje wala carna rojî digire carna dixwe. Dibe em ê her roj sal 12 meh em ê rojî bigirin. Bê başka pêxember çi kiriye? Dibê wala dibê şevê ca diraze carna dirabe li mêj dike. Dibê em ê şevê xwe temamî em ê em ê li mêj derbas bikin. Başka Pêxember zewc em hîç nazew qe nazewcin. Paşî Pêxember aleyhisselam tê. Dibê win evê ku we wiha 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 gotin. Bê belê em in ya Resulullah. Bi keme jî ez pêxemberê Xwedê me. Di nav we de ê ku herî ji Xweda ditirse ez im. Ez dixwim jî roj na, ez rojî jî dikirim. Ez dirazim jî ez ramê jî dikim. Ez wisa jî dikim vî şeklî. Dibê êgo wiha ji weke min neke ne ji min e. Ha? Ez vê jî ez vê jî ez dixwazim bêjim gelê temaşevanan. Eshabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîselatu wesselam taca serê me ne, stêrkê li asîmana ne. Lê belê sehabî tev ne weke hev in. Ez vê jî were bêjim. Sehabê alim hene, ê cahil hene, ê nezan hene. Em bêjin me sehabî alim mesela Abdullahê kurê Abbas, Abdullahê kurê Umer ev însana alim in. Gotinê va ji me re delîl in. Çunku ewanekê di bin terbiya pêxember de mezin bûne. Alimê sehaban e. Îmamê Elî ewan însanê alimê sehaban e. Lê belê ev însanê rêya me behs kir ev sehabnekê ne alim in. Ez vêga rabim ev eshabiyê ku nezan in. Yani eshabî ne lê belê ti ilmê wan tune ne. Ferz kim rojekê yek tê yek tê mizgeftê pêxemberê me aleyhi selam mizgeftê dûrî huzura we çe destava xwe di mizgeftê destava xwe dike. Sahabî diqeherin dibêje çima de pêxember dev jê berdin nizane. Ev jî eshabî ye. Yani em rabin em bêjin her eshabî çi kir ji me re delîl e ev nakê fikreke xelet e. Sahabiyê alim Gotinê wan ji me re delîl in, lê belê êdî na. Kemîzin pişt re hinek însanê ku misal Pêxember aleyhîsselam dîtine, lê belê însan ne sehabî ne nezan bûne, hinek çiştê ku kirine ji însanan re bûne delîl. Ev nake ne wisa ye, şaş e. Bi ev tiştê ku kirine jî muxalifê suneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam, muxalifê sunetê ne. Çiştek nexla ku muxalifê sunetê bi kî kî biberev bi? Kî diberev bi? Ev alimê me yê mezheba Îmamê Ebû Henîfe van em alimê dî gotine, erê em van îştîhada dikin. Eger we gotinek we ku muxalifê suneta Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam we dît, rajin wê gotina me li dîwar xin, bavêjin. Bavêjin. Ez ez mela bûm li mizgeftekî. Emrê min jê 20 û çiqas bû. Hêz nû bûme mela. Min dî rojekê melayek hat. Taqawît bûbû ji melatiyê, emrê wê jî dora hefteyê bû texmîn dikim. Ez û seydakî me me jî me wir me hedîs dixwend ez ne ez ne şaş bûm. Min dî me mesele xeber da. Ez navê wî nabêjim alimekî ji mezhebê Îmamê Şafiî navê wî ji min re got. Me hedîs dixwend got wela got ev îmam wiha dibêje. Ez însanekî ciwan bûm yanî seyda bû em bêjin ji ser bêjim ye pîr bû ez jî min hurmeta wî min got seydayê min ez xulam min got min got erê tu rast e tu rast dibêjî belkî lê belê ez ji te re dibêjim hedîsa pêxember eleyhîsselam ê got filan îmam jî wilo dibêje. Cara didu em got belkî fehm nekiribe. Min got ez xulam seydayê min. Ev hedîsa pêxember e, pêxember dibêje. Zemanê pêxember xeber de gerek kes xeber nede. Quran heye, hedîs heye got zemana ku pêxemberê Xweda tiştekî bêje ji bo her însanê mu'minê ku îman aniye lazim e sukût bibe, pêxember xeber dide. Ewqas. Min sê cara min tekrar kir, min got pêxember gotiye ku falan melayê gotiye, falan îmamê gotiye. Îca ê min jî wisa hişê min çû ez rabûme ser xwe. Min got dema pêxember xeber de ew îmam çi ku çi ke ma. Kî bibire bi. Ez qebûl nakim. Ser gotina pêxember eleyhîsselam ez gotina kesekê kî dibibire bi. Navê wî çi dibibire bi. Ez bawer nakim ku wî alim wisa gotibe. Ca xwe çawa serê xwe de wisa çawa li hevdu edlama nizanim. Min got dema ez bêjim pêxember gotiye lazim e her kes hiş be, xeber nede. Ez bêjim pêxember bûye, eva sê cara ez ji te re tekrar dikim, ez naxwazim bêedebiyê bikim huzûra te, tu dirabî tu vê gotinê tu ji min re dibêjî. Wê ez hinekî wisa ez genc bûm ji hinekî wisa ez ew bûm falan. Pêxember dibêje. Êdî carna em dibêjin wela pêxember ev hedîsa wî ev sine wela falan alimî wilo got falan şêx. Ya pêxember gotiye Xwedê ji we razî be, Xwedê we îslah û hîdayet bime teva jî înşallah. Berê van şa berdin. Berê van şa berdin. Weke mesela ruhbaniyetê. Ji bo xatirê Xwedê razî bikin emrê Xwedê diçûn. Em bêjin bere Xwedê û pêxember ji me razî be. Em bikeve bin şefaeta pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam. Tu dirabî tu falan kesî te ji va îşa em ê berdin. Em di îslamê de em çi bikin? Çiqas îbadet û taet û dua çi bibe Rebbe? Em ê delîla xwe bînin. Ji me re delîl lazim e. Eshabiyê Hezretî Umer radiyallahu teala anhu. Rojek yek hedîs dibêje, çiçekê dibêje, dibêje falan pêxember aleyhisselam wisa got, tam nahêşim hedîs çi ye. Dibe ya tê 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 vê hedîsa xwe got ev hedîs ji teref pêxember aleyhisselam e, tê îspat bikî ya tê te cirm bikî. Hacî Omer e, zehf sinirlî ye, asabî ye. Wala lêxe wî li erdê dirêj kir. Ev jî tirsa re beno. Li hespa xwe siwar, li deva xwe siwar dibe, dema ku Pêxember eleyhîsselam ew hedîs gotiye yek li cem wî nakê heye. Diçe qonaxa çiqasî bê falan falan kes. Bi zemana ku Pêxember eleyhîsselam ev min re got ne li ba min li ba te bû. Bi ke were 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 ez ketime talûkê de. Radibe wî dibe cem Îmamê Umer radiyallahu teala anhu Dibêje wela dibêje Îmam Ehmed bi zanî min çima wisa kir. Dibê eger ez wisa nekim her kes dibêje wela pêxember gotiye pêxember gotiye dîn namîne. Îdî em çi dikin bere bikin. Di zuhdê de eger ku em zuhdê bikin em teqwayê bikin tiştê ku ne dîn de be em nekin. Tiştê ku Xweda negotibe pêxember nekiribe em kî ne em bikin. Ha navê vê bîd'et ev a. Bîd'et ev e, tiştê ku Xwedê negotibe, pêxember tu dikî. Yanî tu bi wî aqilê xwe yî kêm tu çi dibêjî? Tu dibêjî haşa ya Rabbî, ya Rabbî, ya pêxemberê Xweda aleyhîsselam wela we kêmasîk di vir de hiştiye. Ew kêmasî ji min temam kir. Duniya xwe ev nekê ehmeqtî ye. Rabbê Alemî gotiye, El-yewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum nî'metî we radîtu lekum el-îslame dîna. Gotiye min ew nî'met min kemal kiriye, min ev dîn temam kiriye. Kêmasî ji vî dînê ha re tune ye. Tune ye kêmasî. Tu kî? Vî aqlê xwe yê biçûk tu dabî tu van şîşa derdixî. Ez ma'al esef ez îro ez ez bi heyret ez dibînim gelek însan bi ser navê pêxember bi ser navê îslamê îbadet na taat na saz dikin ve vê jî dixine îslamê de. Ew ê felsefa me, fikrê me, aqlê me ev be gelî temaşevan ji. Kî çi ji we re got ji wan delîla wan bixwazin. Ji wan delîla wan bixwazin. Falan alimê kardeşim di dînê îslamê de Em bêjin em bêjin kîtab, sunet, îcma, qiyas ev tev ew kê me ne. Ji re bêjim ev neke delîlê me ne. Ka ji van neke ji me re tiştekî bîne ka tu vir de ku kurd de heye. Falan kes falan kes min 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 ew nake. Min girê nade. Hiç min ez qebûl nakim. Kî dibe be? Alimê mujtehîdê mezhe xwediyê mezheba gotine. Gotine dema ku pêxember tiştek got eger fikrê me fetwa me dijî ya pêxember bavêjin gotine. We bi xwe gotiye, tu rabê ser navê alima. Ew alim jî vê nabêjin. Evan însanê han meal esef. Ji bo xatirê ku em bêjin nefsa xwe tetmîn bikin hinek menfîetê wan hene navê van alima îstîmal dikin. Ser navê wan heke ew dikin. Sa tu dibêjî qey ev însan te dî ku wela wela îşte çend heb kelîme erebî xwendin. Însanê me jî ew ji ber ku saf in yanî bi wan amil dibin, ji wan bawer dikin, nizanin ku ev însanê hanekê wa bixapînin. Lê belê lê belê şeytan her daîm însana bi heramiyê naxapîne. Carna jî şeytan bi helaliyê bi ayetê Xwedê însan dixapîne. Me di sohbetê xwe yê derbasbûyî ku me ji we re me me beyan kir, dema ku em destpêka Quranê de em dibêjin Eûzû bîllahî mineşşeytanirrecîm. Quran e, kitaba Xwedê ye, zikrê Xwedê ye. Lê belê em bi dest pê dikin em bên ya Rabbî tu hefza me şeytan bikî. Yani em, em Quranê dixwînin îşê şeytan vir çi ye? Ha îşê şeytan çi ye? Şeytan dibe mani'ê ku tu ji wê Quranê tu îstîfade bistînî. Tu bi wê Quranê Xwedê muhafaza bike, tu însana te bixapînî. Bi ayetê Xwedê tu bi însana bixapînî. Ji xwe Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dema ku behsa em bêjin alimê Benû Îsraîlî dike ji bo wan kê dibêje, dibêje ewan însana bi destê xwe ayetê xwe da guherandin. Haşa eger em jî vê bikin em jî bikin eynî mertebê de. Ji Rabbê Alemê me biparêze înşallah. Rabbê Alemê me ji Qur'an û sunnetê dûr neke înşallah. Me bikerîne ji wan însanê ku biheqîhî sunneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam taqîb dikin. Ewan eshabiyê ku em bêjin ji tedrîsa Pêxember aleyhîsselam de ilmê xwe standine. Rabbê Alemê me jî me di riya we de jî bibe. Ewan însanê ku biheqîhî Îslam ji Pêxember aleyhîsselam standin ew Îslama safî ji me re ji me re beyan kirine. Rabbê Alemê me jî digel wanekê bixe bin şefaeta Pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam. Rabbê Alemê evan însanê ku. Ser navê Îslamê ji bo menfaetê xwe, ji bo meqamê xwe muhafaza bikin, bi Îslamê dileyîzin haşa. Rebê alemê wan jî hîdayet bike. Wa ji wê riya wa yê şaş rokî berî rokî wan bizivirîne. Ez ji bo axireta van însana ez ditirsim. Ti neyartiya me bi ti însanek tine. Ew jî birayê me ne lê belê riya wanekê şaş e. Ti menfîet, ti menfîet însan got ji bikeve cehennemê ti menfîet ji vê nakê ne ne bi talûketir, ne meztir e. Piştî ku ez ez ketime cehennemê dinya tev ya min be çi ye? Piştî ku ez ji rehma Xwedê ez ez dûr ketim, ez cen ez neketime cenneta wî de, dinya tev ya min be çi ye? Îdî Rebbê Alemê van birayê me jî wanekê şiyar bike, wanekê aqil bide wan însanan, fêhm bide wan însanan. Gelê temaşevanên hêja em dîsa hatina dawiya bernameke xwe êdî. Heta bernamekê din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Selam aleykum werahmetullahi weberekatuh.